جبو 56 پارلمنترین HDP بداخوازا راکرنا پارێزبەندیان 918 دۆسیایین فەزلەکەیی هاتنە ئامادەکردن. گەر لە پارلەمەنتۆی بێدەنگداین و بێقەبولکردن دێ پارێزبەندیە پارلەمەنتەرین HDP بێراکردن وریادا رازێژی بۆ وان بێڤەکردن. پارلەمەنتەری HDP ڕاهای نوسرەتین ماچین دەدەزانین کو هەموو کاروبارین وان سیاسی بە فەرمانە دەسەڵاتێ دبن مژارە دۆز و فەزلەکەیان دەیە لەگۆڕ ماچین دەسەڵات دخوازێ زۆر و زەختا دارا زوراکردنا پارێزبەندیên پارلەمەنتەرین HDP pêşî muhalefeta Kurd û HDP bigire. Halklar kendi demokratik geleceklerini Hevserokên HDP jî di nav da ji bo 56 parlamenterên HDP ji ber axaftin û çalakiyên siyasî bi daxwaza rakirina parêzbendiyan bi giştî 918 dosyayên fezlekeyê ji aliyê serdozgeriya komarî ve hatine amadekirin û ji bo Meclisa Tirkiyê hatine şandin. Herî dawî di pêncê çileyê derbarê çar parlamenterên HDP Remziye Tosun, Nusrettin Maçin, Ömer Öcalan û Ömer Faruk Gergerlioğlu da fezleke hatine amadekirin. Parlamenterê HDP'yê Rihayî Nusrettin Maçin didizanin ku hemû karûbarên wanên siyasî bi fermana deshilatê dibin mijara doz û fezlekeyan. AKP û MHP rahat kiriye ama derheqê wanan da ew dikin. Fezleke amade dikin. Yani fezleke savcı amade nakin. AKP û MHP talimat dide savcı fezleke amade dikin. Li gorî Maçin, deshilat dixwaze bi zor û zexta daraz û rakirina parêzbendiyên parlamenterên HDP pêşî li muxalefeta Kurd û HDP bigire. Kesî ku dijî polîtika wan muhalefet dike dixwazin bêdeng bêlin. Tiştî ku gor xwe rastî, tiştî ku ji bo Kurdan, ji bo hêzên demokrasî Türkiye, ji bo karkeran, ji bo karmendan, ji bo cotkaran, ji bo asnafan, ji bo bêjin xebatkarê tenduristiyê lê muhalefetekî rastî ji bo civakê kir HDP. Li gorî amarên HDP di sala 2020 da di nav da berpirs, endam û dengderên HDP 1764 kes hatine desteserkirin û ji wan 178 kes hatine hepiskirin. Herwiha hêj heft parlamenterên heyama bereyê HDP û 15 endamên rêveberiya navendî ya HDP girtîne. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bitûnkirina rênmayên re rewşa korona berber başiyê ve diçe lê pirsgirêkên bi spor û xebatên tenduristiyê